Hinekî behsa naveroka vê peymanê bike û îro biryara bike bawerê cîbicîkirinê çi guhertinekî bo koç û koçberan û penaberan bi xwe re tîne Zinar Kerem ke. Sîma ev sîstemê nû ku navê sîstemê hevbeşê koçberiyê yê Ewropî ye, piştî ku danûstandinên dûr û dirêj bi salan hatine kirin ji bo ku awayekê hevbeş yê hemû welat li ser li hev bikin êdî ev sîsteme ye. Ji neh yasayan pêk dihêtin û rêsayek di nav de ye. Wate deh xalên sereke ne. Xala yekê ew e ku ya herî giring e ji bo van welatan, her kesekê daxwaza koçberiyê biketin, yekem welatê digehîtê yan jî eger bixwazibin li derveyî welatê endam di Yekêtiya Ewropa de hemû zanyariyên kesî dihêne wergirtin, nav, welat, netewe, jêbûna ayînî, her wisa lê binêrin ku screeningek yan jî lênêrîneke hûr jê re dihête kirin ev kese metirsî ye yan na. Ya din ew e ku divê awayekê lihevkirî hîn li ser evê xalê lihevhatineke yekgirtî nîne yan jî rêkeftin li ser nehatiye kirin ji bo ku cûrek ji cûrê wekheviyê yan jî dadmendiyê di belavkirina koçberan de li ser welatan hebîtin. Eger welatek bo mînak nexwazît koçbera werbigirît, dikarît li hemberî wê barê darayî yan jî yê diravî yê koçberekî li welatekê din bigirîte stûyê xwe yan jî alîkariyên tiştan bidetin. Ev ê xaleke din e. Xala din ew e ku divêtin ew welatên koçber di nav de derbas bûy û pêwîst bû li wê derê daxwaza koçberiyê kiriba, lê bo mînak li Yûnanistanê daxwaza koçberiyê kiriba lê li wê derê daxwaz nekir û karî derbas bibît geşte Elmanya. Li Elmanya navendên taybet bi koçberên ji welatên siyê ku berî niha Dublin Verfahren yan jî Dublin proseya Dublin jê re dihate gotin. Ev proseye dê navenda ji bo va koçbera veket. Yeka din jî ew e ku divê di heyama 12 heftiyan de yek ji xalan ew e bersiva koçberiyê bête dan. Her wisa jî deportkirin hêsan bibe yan jî zûtir, berfirehtir koçber yên ku mafên manê nemane bihêne deportkirin. Dîsan yek ji wan xalan ew e ku eger ev welate bixwazin dikarin navendên deportkirinê li welatên din jî vekin. Bo mînak Herêma Kurdistanê navendeke deportkirina koçberan jê re bête vekirtin bo koçberên ku ji Sûriyeyê bin yan ji Efxanistanê bin. Yek ji wan welatan niha behsa Tirkiye dihête kirin, behsa Herêma Kurdistanê dihête kirin ku dibe ev e ji wan welatên balkêş bin ji bo welatên Ewropî ji ber ku yek ji rêga ye, rêya ye yan jî xelkê li derdûrên van welatan di wê derê re derbas dibin dikarin li wê derê navendan vekin. Ev hemû bi hev re eger ji îro pê ve bikaribin welatên ku rêkeftin li ser evî sîstemî kirî bi cî bikin, dibêjin êdî pirsa koçberiyê hêsantir dibe, li jêr kontrolê dibe, metirsî nabin, her wisa jî kesên ku gefin li ser van welatan nayên û ya herî giringtir ji bo van welatan ew e êdî rêyên Koçkirinê yên yasayî yan jî yên karkirinê yan jî yên xwendinê dê hêsantir bibin û dê ev sîsteme yan jî yasayên rêdana bi hatina yasayî bo koçberiyê yan jî bo xwendinê û karkirinê li van welatan dê berfirehtir bibin Sîma. Zinar gelek spas dikim. Weke hemû carê zanyariyên hûr û zelal dîsa te da. Zinar Şîno hevkarê me li Dusseldorfê li gel me.